Rengkirina hêkan beşek e ji amadekariyên cejna Çarşemba Sor ya Kurdên Êzdî. Ji ber ku ew weke taybetmendiya vê cejnê dihête dîtin. Li nav kempên awaran amadekariyên cejnê dihêne kirin. Îda me ya îda çarşema serê salê ya. Em hêka sohr dikin ji mala xwe re, ji cînara re. Berî ev DAIŞ wiha li serê me bike, em çûne a Sevra, a Karsê, a çî derê dixweş û me kulîçe birin û me sêv û pirteqal û moz û me îda xwe spehî datanî û me debîhe dikuştin. Wele niha dereng nîne em debîha tî de bikujin û em çêkin. Tu zanî? Em çadir adayne dereng nîne. Hindek caran bi dêmekê xemnak bo qurbaniyên destê DAIŞ û hindek caran jî bi geşbînî li paşeroja xwe, Kurdên Êzdî amadekariyên cejnê dikin. Me vêmdîn vê îdê bikin bes ba me nexweş e çira keç û dakê me destê DAIŞ deyne û gelek jî hatîne kuştin û Û ka me eyd kir jî her nexweş li ba me. Çarşem rojeke hesab e. Ji bilî nav malan, hindek rêwresmên fermî jî di nav awaran de dihêne kirin, ji ber ku gêrana cejnê nîşaneka resenatiyê ye. Daîm û daîma di van nexweşiya de çend firman bi serê me de hatîn û hata vê ya dimayekî ya DAIŞ'a şik. Çû car û çû cara miletê Êzidî destê ji rê û rismê dixwe û arf û adetê dixwe bernedane û înşellah bernaden şik. Diyarbûna ma xelk û alemek me nasit van rismêt Êzidiyatê çengû girêdayê tebîetê ne. Cejna Çarşemba Sor ku weke sersal jî tê navkirin, Kurdên Êzdî salane di çarşemba êkê ya Nîsanê li gorî salnama rojhelatî pîroz dikin. Kurdên Êzdî di nav kempên awareyê de berheviya dikin bo gêrana rêwresmên cejna Çarşemba Sor. Çunke wek ew dibêjin beşeke ji pêgiriyên olî û rewişt û tîtalên wan. Eyûp Nisirî Rûdaw, Kempa Şarya.